Çû serî bi nerîna me de wî çaxî diyar dibe, dibe wekî mînakekî dî ku ev rêveberî ne bi îrada gelê Sûriyeyê esas digire lê destwerdanên welatên derve wê esas digire bêhtir ji wê. Ez di reya me de şaşîtîkî dî ye bi rastî lê careke dî ez bibêjim Rêveberiya Xweser û Hesede li her derî û di her wextî de hazir in ji bona çareseriyekî mayînde ji bo Sûriyeyê giştî, Sûriyekî li ser esasekî nenavendî demokrasî, li ser esasekî îtîhadî, li ser esasekî ku em bibêjin Rêveberiya Xweser bibe parçek jê sîstema îdarî a Sûrî giştî. Û Hesedê bibe parçek jê artêşa Sûrî a netewî, artêşekî ku mudaxela karê siyasî ya Sûrî neke, karê wê bibe ewlehî û istiqrarbûna hemû gelên Sûriyeyê û xisûsiyetekî Hesedê di vî mijarî de hebe, baweriya me de ê gavekî pir saxlem be.